إضافة إضافة إعلامي لا. Güzel güzel gezin de. Şu görüntü var. Destpêkê spas ji te re. PKK em giş zanin PKK di sala 1984 rejîma Sûriye ew çêkir. PKK tu ecendayê Kurdiyatiyê tuneyê bi carekê tu şêwê Kurdiyatiyê tuneyê PKK organizasyoneke mafyawiyê ecenda wê heye ev ecenda bi kêr girêdayê ew zanê dixwaze zararê li milletê Kurda bike destpêkê de zarara ewlî a dest pê kir ser Kurdê Sûrî ji 2012 heta anha gelek xort û siyasetmedarê Kurd şehîd xistin destpêkê dest pê kir Mişal Temo dest pê kir bi Nasreddîn Berhek ehlê Amûdê kuştin ehlê Tilxezal kuştin mala Şeyx Henan di orta Efrînê kuştin kuştinek terorî kuştin zararekî hişt gihaştin milletê Kurdê Sûrî kesek negihaşt ji ana ji 4 sala dû de zêdeyî 15,000 xortê Kurdê Sûrî xwîna xwe dane ciyana xwe dane bi şerekî PKK a tiştî Kurdatiyê tuneyê dijminê Sûrî rejîma Beşar el-Esedê li Şamê mafê Kurdê Sûrî li Şamê tê stendin ne li Enqera tê stendin. PKK dixwaze qindîla çêke qindîlek li Kobanê çêke qindîlek li Efrînê çêke qindîlek li Qamişlo çêke dixwazin Kurdê Sûrî bikin êzing ji şerê xwe re û acendatê xwe re û em nizanin ka ev çi dixwaze ev organizasyon çi dixwaze em nizanin. Em xwediyê Kurdê Sûrî ne PKK. PKK divê Kurdê Kurdistana Sûrî derkeve. Em xwediyê Kurdê Sûrî ne. Kurdê Sûrî ew xwediyê wê ne. Em rejîma Beşar el-Esed dijmineyên. Eger weke PKK dibêje ez mafê Kurda dixwazim kanî girtinê zindana êd Efrînê dikanî ser siyasetmedarê Kurda ana ziyan zindanê Efrî de bûn ev sê salê wan kanîn. Îro sê roja Artêşa Azad digere Abdurrahman Apo kanî hevalî wî kanîn kanî Kurd siyasetmedarê Kurdê Sûrî êk xistine zindana. Jiyana siyasî a Kurdê Sûrî niha kir yanî kuşt tu jiyanek siyasî nehişt. Ew dixwaze tenê bimîne ev partî tenê bimîne îdeolojiya xwe pêk bîne kantonê xwe çêke qendîlê xwe çêke ne ji bo mafê Kurdê Sûrî biparêze. Ez tiştekî tenê dibêjim PKK ji destpêk PKK ji destpêkê de PKK û YPG ji destpêkê de Kurdê Sûrî esîr birin. Kurdê Sûrî esîr bigirin û kirin tifingekî destê xeyrî xwe de. Tifinga yani wek em bi erebî dibêjin murtezeqa yani şerê wekalet dikin. İşê PKK û işê YPG di Minbicê û Reqayê û Dêrê çi bajarê Ereban e. Eger wek ew dibêje ew parastina heqê mafê Kurda dike wê li Qamişlo bimîne wê li Dêrikê bimîne li Kobanê bimîne li Efrînê çi digere li bajarê Ereba? Çima bajarê Ereba giş talan kirin û giş koçber kirin û zararek gihand Kurdê Sûrî yani belkî 100 sal yani أنا عندك ده 15 سال لازم حتى أم وملتي سوري بهفدور ديسا بهفدور كاربن جان بفن چنگی PKK تشتكي مزنكر و PKK بروبندا كتشي دكي انه امريكا دستك دي امريكا دستك ينادي امريكا ودكي تفنقك جبو شر داعش بك وترورا بك جبو اجنداك ويجي هي تجي زاني امريكا چند هزار کیلومتر هاتی و PKK کریه تفنگك دستي خودش بوك شر داعش بك والله دروم قامش لو انا PKK ورجيما سوري بهفدورنا لهندري قامش لو ده امريكا جيهان القامش لو روس جيهان القامش لو ايراني جيهان القامش لو دروما ملت قال لك زحمته ملت خاز روكي بري روكي خلاص ب ترورا رجيمه ترورا PKK دروما ملت القامش لو قال لك زحمته وكوباني جيوري وهمو باجاري كرده سوري كردي سوري دي دروما ملت قال لك زحمته ودخواز روكي بري روكي جبي تروري خلاص دروما اشتري بيجم يعني كردي سوري جزء پرچاک شورشا سوري شورشا آزاد آسوري شورشا آزاد اف هفت سالوي كردي سوري حق وان شامي. Û ev rejîma Şamê ne hilweşe û nere, ne Kurd, ne Ereb, ne kesek nagihê mafê xwe. Û înşallah em dibên ev şoreş dewam e û înşallah û ev rejîm wê here. Çingî ana em dibînin ka çi dike li Ğûta û ka çi dike çi kir li Idlib û Helebê û êdinê ev rejîm milet giş kuştin, bajar giş xera kirin. Ji bo ku ev rejîm ser kursiya xwe bimîne, ser qultuxê xwe bimîne û em dibên înşallah ev şoreş dewam e û înşallah ev rejîm wê here û rejîmek nuh, demokrat were mafê miletê Sûrî gişî biparêze û her kek her kes bike heqê xwe û bi hevdûr jiyan bibin wek berê vegere Sûriya ag em gişî jê hez dikin Sûriya bajarê Mozayîkê a Kurd e û Ereba yî, Xirîstiyana yî, Elewiya yî, Mesîhiya yî, Durziya yî, Êzîdiya yî û înşellah wê pêk bê û ev rejîm wê bê helwş. Ev civîn ê xelkê Efrînê ye. Ev xelkê Efrînê hatin îro vê civînê, vê kongira xwe kirin ji bo zû herin dakevin nav bajarê xwe, nav ehlê xwe, jiyanek miletê xwe, miletê xwe biparêzin, sivîla biparêzin. Milet vegerin gundê xwe û bajarê xwe û jiyanek nuh bikin û jiyanek nuh ava bikin û ev kongir a ehlê Efrînê ye kesek tişkî wê tê tune mexsûs ehlê Efrînê ye, Kurdê Efrînê ye, Erebê Efrînê, Elewiyê Efrînê, Êzîdiyê Efrînê ew anha li vir in û dixwazin derbas bin herin miletê xwe biparizin û jiyanek nuh di hundirê Efrînê de bikin.